جهجای مسعود اوزر پارێزەری صلاح الدین دەمیرتاژ ئەنقەرەی دەپرسم. هێژای مسعود گەلێک بخێراتی کوردستان 24. یا جهێ باڵکێشی ئەوە دەمێن داویەدا هێرش و زەخت و فشارێن دەسەڵاتی لەسەر هەدەفی گەلێک زێدە بوونە ژگرتن و ڕووبوونێ و حتا گرتنا یەکجاری. گەلو ئەفتەنێ بۆ خاترە هەڵبژارتنایە؟ يعني مخابن بينم بلاخه هفته حزیدان 2015 حتى ایرو نزدیک 7 ساله زیده زخت سر هدف هست مخابن نه پلیتیکا هم بیشتر ایرو به 7 ساله هیدی زیده بو ل باروجی داویده هی زیده تر و استخمین کم حتی هالبجاتران حتی جواری و هی بلندتر و هی زیده تر ولی تفهمه باشە ئەگە وهایە چما هەدەپێ بمەشەکێ پێشەنگیە مەشەکێت کە و داخوازە ڕاکردنە تەجریدا لەسەر عەبدوڵڵا و جەلان و ئازادکردناویت کە یعنی هەرچ قاس بهێتە تۆهمەتبارکردن ژە عالیە دەست هەڵاتێڤە و باسکێوانیە سیاسیە لە قادێ لێ چما vەیەکێ پشتڕاست کە دەوێ دەمێدا و گرتناوان دڕۆژە vێدایە بله براستی یعنی حتی رایدار هدف انسان بپرسه جبر چه وید شدید کن لیاز تخمین که چند سال داویه جبر که مافی عبدالله جلان مافی که روایه که مروف دانستاندنه وی مالباتا وی پارزری وی هبن ابنیزی که 10-11 ساله نهایرم پارزری وی هفته پیک ورن بعدین ها ساله که 2 ساله برای هالبجارتنان دسته جارب هفدیتن پیکات لی ابنیزی که 2 ساله خبره تکسی جواتنه استخمید کم تخوازه هدفت خوازه رای گشتی هایا واجه هبکا یعنی ساغه نساغه مروف چه درومه ده وی بینن روژالی باشە خویایە تێدیتن و پرزگرێکە تورکیە لەسەر ئاستێ دەرە ناودەولەتی نەچارە سەرکردنا پرسا کووردە ئەو قاس وڵاتێن دنجی زێدە لە سەرێ پرسێ بە تورکی ڕامژوول نابن مەسەلا ئاوبووریە مەسەلا هەفکاریان وان وڵاتانەیە و دخوازن ببنە ئەندام دناتوێدا دیگەل پەکێکێ و یەپەگێ بڕائیاتە چما تورکیە لە جهێ چارەسەریێ لە کێشیان دگەرە و کێشەیان پرزگرێکان مەزنتر دکە سەدەم چییە؟ سەدەم جبەر و وەختێ گۆ پۆلیتیکا یê avakirinê tiştê baştir e bi mixabin wî wextê tiştê nebaş diqewmin derheqa pirsgirêka Kurd de eger got berê niha çend care min gotiye eger got Tirkiye pirsgirêka Kurd hem welatê xwe de hem deredora xwe de hebûna Kurda mafê Kurda qebûl neke nemimkin e ji bo pêşerojê bibe aktorekî mezin û roşlata navîn de aktoreya xwe cih bigire ji ber ku ti polîtika derheqa Kurdan de tune mafê we naxwaze got bide ji ber wê çendê jî her wextî dibêje ez nikarim ava bikim ez ê xira bikim ew tê wê manê باشە مەسەلەیە ئازادکردنە سەلاح الدین دەمیرتاشە بەحسێ و جەلان نەکەن گەشتە کو دەرێگەلۆ ji bilî mijarên û daxwazên Yekêtiya Ewropa dadgeha mafên miroviya Ewropa ji bo azadkirina wan bi re'iyata pêşî helbijartinan îmkan têde ku Demirtaş bihête azadkirin desthilat dê rê bide Yani rastî Birêz Demirtaş di care dadgeha mafê mirovaniya Ewropa di care biryarda 20 Kasîmê 2018 22 heyva 12 2020 di care dadgeha mafê mirovaniya Ewropa got Demirtaş Birêz Demirtaş divê werê berdan divê werê tehliyêkirin lê mixabin ji ber ku Birêz Demirtaş girtina wî ne hukûkiye siyasî ye kî çend care wî jî ev gotinaniye rojevê dibêje ez ne mirovekî girtîm ez rehînek siyasî me ji ber wê çendê berdana wî ji wê siyaset wê qerar dê ji ber ku girtina wî siyasetê qerar daye berdana wî ji wê siyasetê qerar dê eger ku hûn bipirsin heqa Demirdest îro vê gavê were berdan derheqa wê de qet müşkületine hukuken yani wekê ku hukukî qet müşkületine lê siyaseten ez bawer dikim heta ku hilbijartinê 2023 çênebin mixabin mine bawerek û Birêz Demirtaş werê ber Tamam hêjayê me Setûzer ji ber ku tu parêzerî mesela girtina Kurdan li navarasta Stenbolê tenê li ser bilindkirina perokekê bi rengê sor û zer û kesik dîlan pêkirin
گەلۆ ئەvە دکەوە چارچوڤەیە تهمەتێکێ یانژی بانگەشەیەکێ بوو پەکێکێ و هاوێتنەوان کەسان دزیندانێدا ji aliyê حقوقî ve hûn vê mijarê çawa dinirxînin yani çima dadgeh biryareke wiha didin van kesên henê zîndan dikin tenê ji ber bilindkirina rengê kesk û sor û zer. Yani rengi kesk û sor û zer rengê Kurda ev hazar salane. Ne em bêjin PKK ev nêzîkî 40 sala derketiye. Ev hazar sala kesk û sor û zer weke ku rengê Kurda yê neteviye. Ji ber wê çendê aslında polis jî hakim û savcı jî baş zanin ku rengê kesk û sor û zer heqa nevin ceza kirin, nevin girtin. Lê ji ber ku mirov çavtirsandî bikin, wa bitirsênin, ji ber wê çendê wê têxine hencet, tişörte birê Selahattin Demirtaş yan jî rengî kesk û sor û zer têxine hencet da ku wa bigirin. Bixabin ev gav jî ev biryar jî ne hukukî ne dîsa siyasî ne. Dîsa siyasetê vegirê dane. Bi vê nevê hukuk û siyaset bi hev vegirê dayne. Tamam. Partiyên dijberiyê hevgirtine dervey HDP. HDP jî çi amaceyek bû naçe biçîte kêleka van partiyên henê hev awayê helbijartinên sala 2018 îmzayekê li ser wereqeyê belgeyê dixwaze. Bi re'ya hewa eger ev partiyên henê ku propagandeya wêyekê dikin wê ev care AK Partî ji desthilatê rakin. Eger hatû bihêne desthilatê bi re'ya hewa hîviyek çêdibe ji bo destpêkirina pêvajûyekê yan jî herçine be kêmkirina zext û fişarên li ser Kurd û ziman û çand û hunera Kurdî. Belli brastî yani eger go mirovê go îro Türkiye birêvet bin û pêşeroja me de bêjin salek dî, 2 sal dî, 5 sal dî, 10 sal dî wê Türkiye birêvet bin wê werne desthilatdariyê berêna çend cara jî gotiye ez dîsa bêjim bixwazin go Türkiye birêve bibin bibin aktorekî mezin, dewleteka xurt, miletekî xurt, miletekî dewlemend divê pirsgirêka Kurd çareser bibin. Mafê wa çi ne? Yani xwestekê Kurdan çi ne? Zamanê zikmakî der heqa zamanê zikmakî de bu hertin çêbin giştî jî zagona bin gehînde ya di duwa der heqa xwebxwe birêvebirin yani xwebxwe îdarekirin ya sisiya weke ku Kurdî tevayê jiyanê de werî emilandin ya çara jî weke ku welatek Türkiye wezaretek Kurda jêre lazim e yani wek çi deryana jî min gotiye ez dîsa bêjim der heqa hayvanan da evadi heye vezaret heye der haka 20 milyon Kurdan da hemvelatiyên Kurdan da ya ciye cilanê Kurdên Sûriye, Kurdên Iraqê, Kurdên İranê de mixabin politikaya Türkiye tine. Eger bu Türkiye ji bu pêşerojê bêje ez dixwazim bibim aktorekî mezin, aktorekî baş oşilatan avî de heka Kurdan da politikayê baş hebin ne tene AK Partî. Pêşerojê em bêjin İttifaka Millet İttifakî ji werî ser desthilatdariyê divê xwestekê Kurdal ber bi çav bigire xwestekê we mafê we re we bide we da ku vê meselê 100 sal diye em dîsa xeber nedin. Baş ew dîmenên li kêleka hewa hêjayê Mesut Uzer hûn dibînin nakokiyên di navbera parlamenterên DBP û HDP'ye di gel polîsan ji wê meşa ji bo rakirina tecrîda li ser Ocalan yani havêtina boksekê kulmekê ji aliyê wê parlamenterê ve ji bo polîsî anha di rojevê de bi germî mesela rakirina parêzbendiya wê heye zîndankirina wê heye ev heta çendê hiqûqî gelo. Yani rastî derheka wê de tabii ki şiddet ne münasibe. Kul ez münasip nabînim, mek hukuknasekî ez münasip nabînim. Lêbelê ew weke ku dokunulmazlık jêre dibêjin. Yani wê zirxî birêz parlamenter rakin ew jî xelete ji ber çi xelete ji ber ku insan wextê ku bibe parlamenter zanî ku heta ku ew tiştadî xilas bibe dönema wê 4-5 sal xilas bibin heqa ew mafê wî werê parastin. Ji ber çi ji ber ku milet rayî dane gotiye tu bibe parlamenter here meclisê heqê me biparêze, mafê me biparêze. Ji ber wê yekê heqa ne wê rakirin lê mixabin Tirkiyeyê gelek tiştên net cihde diqawmin ihtimal heye were rakirin jî ew ihtimal jî heye. Tamam baş. Hêjayê Mesut Uzer parêzerê Selahattin Demirtaş ji Enqereyê te her hebî êvar baş.